Ez ê ayetkê bixwînim ji pirtûka Ermiya beşa 29 dibêje çimkî ez planên planên xwe yên ji bo we ez dizanim bê çi ne. Ev gotina Xuda ne. Ew ne planên xirabiyê ne, lê planên xêrê ne ku pêşeroja hêviyê bidim we. Xuda dibêje, dibê ez planên xwe, fikrên xwe ji aliyê we de ez dizanim. Ne planên xerabiyê ne, ne fikrên xerabiyê ne, lê plan û fikrên xêrê ne, ê şahiyê ne, ê aştiyê ne. Ev gotin ji Xweda ye ji me re. Xweda dixwaze nameyekî îro bide me bi vê enwana hanê, bi vî navê. Dema ku em planên Xwedê fêm nakin, عندما لا نفهم خطة الله، em plana Xwedê ji bo heyata xwe em fêm nakin. Gelo em çi dikin? Çi bi me tê? Çiqas zehmetî heyata me bi zehmetî derbas dibe? Çima? Ji ber ku em nizanin plana Xwedê, xitata Xwedê ji bo heyata me çi ye. Ez bawer dikim piraniya we jî aniha ê hûn li vir rûniştîne, we ji xwe pirs kiriye, we ji Xwedan pirs kiriye, ya Xwedan çima? Çima ya Xwedan? Kanî sozê te yê got ez ji min re danî. Kanî? Te got, lê kanî? Ez nabînim. Ez nabîsim. Çima heyata min bi vî rengî derbas dibe ya Xwedan? Çima ya Xwedan plana te ji bo heyata min ez nabînim? Çima çê nabe? Daxwaziyên te, sozên te di heyata xwe de ez nabînim. Kanî sozê ku te te bi min re danî? Ez bawer dikim gelek ji we jî di rojekê ji rojan de hûn pê hesiyan ku heyata we ne li gor gotinên Xwedê derbas dibin. Yanî Xweda dibêje dibê fikrê min, planê min ji aliyê we de fikr û planên xêrê ne, ne yê xerabiyê ne. Lê hûn pê dihesin heyata we bi rengekî di derbas dibe. Kanî xêr? Kanî aştî? Kanî xweşiye ku Xwedê ji min re soz daye? Rojekê ji rojan bi kêmayî hûn pê hesiyan ku heyata we ne li gor wê gotina hanê derbas dibe. Em dixwînin, Xudan qenc e, şivanekî qenc e. Xudan hezkirin e. Lê ya Xudan di heyata xwe de ez ne hezkirinê dibînim û ez ne şivantiyê jî dibînim. Ez nabînim ya Xudan pê nahesim. Heya. Bes tu nabînî. Fe em pirs dikin ya Xwedan çima? Kanîn sozê te ê ji bo heyata min? Kanîn sozê ku te bi min re danîn? Çima heyata min ne li gor gotina te, ne li gor sîfetên te derbas dibin? Sîfat yanî ne ne sîfet wece wek ku xwişk û birayê me li Efrînê dibêjin. Ne sîfet. Ew ne ya xersî. Sîfat. Sebah. Okey. Rûçikê te. Lê sîfat yanî sîfa bi erebî dibêjin sîfa. Çima heyata min ne li gor hezkirina te derbas dibe, ne li gor ku te soz daye, ne li gor planê te derbas dibe. Xwedan dibêje sozê min an jî fikrê min û planê min ji aliyê we de plan û fikrên xêrê ne, ne yê xirabiyê ne. Dema ku tu fêm bikê, dema ku tu fêm bikê ku fikrê Xwedê kûrtir in, Ku ino te bi çavê xwe yî bedenî tu bibînî an tu fêm bikî. Wexta ku tu vî tiştî fêm bikî tu çi bikî? Ino planên Xwedê, fikrên Xwedê yê ji bo te bi çavê bedenî nayên dîtin. Tu çi bikî? Û tu bi çavê xwe yî bedenê tu digerê kanî ya Xwedan kanî? Ez nabînim. Dema ku tu fêm bikî ino hêvî. Hêvî dest pê dike kengî? Dema ku te kontrolê li ser heyata xwe, li ser rewşa derdora te çê dibê tu kontrolê nema nema di destê te de ye. Kontrol ne di destê te de ye. Tu nema seyterê li ser dikî. Di wir de, di wê deqê de, di wê dema hanê de hêvî dest pê dike, reca dest pê dike. Tu çi bikî wexta ku di va tiştê hanê te zanîbê, tu fêm bikî, bi dil û can tu fêm bikî. Xweda dixwazî îro Vê fikra hanê bihêlê ku bi me re bimînî. Ev fikra hanê bi me re bimînî. Dema ku tu plana Xwedê fêm nakî, gereka ewlehiya te, sîqeta te bi dilê Xweda werî. Tu planê Xwedê fêm nakî, bes ez bawer dikim tu dizanî dilê Xweda çi dil e. Tu dizanî Xweda hezkirin e. Tu plana wî fêm nakî, bere ewlehiya te bi dilê Xwedan hebê, sîqeta te bi dilê Xwedan hebê. Ji ber ku baweriya me nayê avakirin ser tiştê em dibînin, lê li ser tiştê em dizanin. Îmanena yubna la ala ma nara bel ala ma na'rifahu. Ji ber vê ya gelekî guh bide, guh bide tiştê ku li derdora te çêdibe û destê Xwedan di nav de bibîne. Ev ayetê ku di destpêkê de em xwendin, Xweda ji kê re dibêje? Xweda ji şabê xwe re dibêje. Ew şabê hanê ê ku di wê demê de hatibû sebîkirin ji aliyê Babiliya de. Bala xwe bid vî şabê hanê hatibû sebîkirin, bîra bîra xwe wexta ku tu jî Sûriyê derketî bi çi awayî tu derketî? Wexta ku tu derketî tu bi dilekî şikestî derketî. Ev şabê hanê jî bi wî dil dilşikestî bû. Xemgîn in, hezîn in. Ev şabê hanê ku Xweda ji wan re van gotina dibêje, şabekî dilşikestî ye, şabekî xemgîn e, şabekî ku di xerîbiyê de ye. Şabekî ku erda wa ji dest wa çû, malê wa ji dest wa çûn, hewiya wa ji dest wa çû. Ew perestegeh, heykel, ê ku ava kiribûn û rihê Xweda dihat li wê derê diket nav wî şabê hanê de, ew perestegeh jî ji nav destê wan çû. Hestên wan, şiûrê wan û Xweda bi wan re ye, ew jî nema. Hatin sebîkirin. Xweda ev gotinê hanê ji wan re digotin, Min we ji bîr nekiriye. Fikrê min ji aliyê we de fikrên xêrê ne, ne fikrên şer in. Ne fikrên xerabiyê ne. Xweda van gotinan ji wan re dibêje, di wê tariya hanê de. Xweda ji wan re dibêje, hîn we ji bîr nekiriye. Ez hîn bi we re me. Hûn ne di xerîbiyê de ne, ez bi we re me. Hûn li min digerin bi çavê xwe yî bedenî, bes ez ne bi çavê bedenî nayim dîtin. Ez bi we re me, ez di jiyana we de me, her tiştê di heyata we de li ber çavê min e, ez dibînim. Tiştek bê ilmê min çê nabe, we ji bîra nekiriye û fikrê min, planê min ji aliyê we de ê xêrê ne, ne ê xerabiyê ne. Mana vê ya, ino Xwedê heta di xerîbiyê de bi şabê xwe difikire. Heta wexta ku şabê wî di xerîbiyê de ye, Xweda hîn bi we difikirê. Û Xweda ti carî, ti carî ji dev tefkîra xwe bi aliyê te de bernadê. Timî bi te difikirê. Timî bi te difikirê heta di wî wextê hanê de ê ku tu bi Xweda nafikirê. Bi ser de tu bi Xweda nafikirê lê bi ser de Xweda bi te difikirê. Xweda te ji bîr nake. Heta di wî wextê hanê de jî Xweda çavê wî li te ye. Xweda fikrê wî bi te meşgûl e. Guh bide van gotinê hanê ê di pirtûka Eşeya de dibêjê, beşa 55an, ayeta 89 dibê, Çimkî fikrên min ne fikrên we ne û riyên min ne riyên we ne. Ev e gotina Xudan. Çimkî çawa ku ezman ji erdê ve bilind e, riyên min ji riyên we û fikrên min jî ji fikrên we bilindtir in. Kema elet ew kema irtefeet. As-semawat an al-ard kezalike irtefa'at turuqî an turuqikum we afkarî an afkarikum. Xweda dibêje dibê fikrê we û planên we û riyên ku hûn pê heyatê derbas dikin ne wek ê min in. Ez ne wek we difikirim û ez ne wek we tişta dikim. Xweda dibêje fikrê me û planên min ji yê we bilindtir in. Bilindbûna erdê ve û bilindbûna ezmanan ji erdê. Ew rewşa li derdora te û rewşa ku tevlî hev bûye, fewda a li dora te, tu dibînê ku tevlîheviyek e, fewdak e. Lê Xweda çawa dibînê? Xweda dibînê wek rêke wilo rast. Rêke rast ber bi xelasiya te ve te dibê. Te ber bi xelasiyeke meztir ve dibê. Ew fewdaya ku tu dibînî, ew tiştê tevlî hev bûne û heyata ku tevlî hev bûye ya te. Tu dibînê fewda ka her tişt nav hev ketiye. Lê Xweda dibînê di nav de, dibînê ku rêke rast e, te ber bi xelasiyeke hêjatir de dibî. Xweda wilo dibînê, ji ber ku fikrê wî ne wek fikrê me ye. Ne wek me difikirê, ne wek me kar dikê. Kesekî yanî tiştê ê ku tu pê tu hesab dikî ew tiştê ku tu hesab dikî ku dema ku tu tişkî ji Xweda dixwazî û Xweda dereng ma, tu dibêjî Xweda dereng ma. Ew derengiya hanê ew a ku tu dibînî ew derengiyek e, Xweda dibînî eno di wextê xwe de tê. Xweda wexta ku didê di wextê wê de didê. Ez timî dibêjim Xweda nayê kasek av nadê te hege tu ne tî yî. Tu tî bûyî Xweda yê kasek av te dê. Ji ber vê ya wexta ku tu tişkî ji Xwedê dixwazî di fikrê te de anha wextê wê ez Xweda dimînî, disekinî, dereng dimînî. Ê te tu pê dihesê Xweda te ji bîr ra kiriye, Xweda ji bîr ra nekiriye. Xweda di wextê wê de ji te re tîne. Di wextê wê de ji te re dişînê. Her tiştî di wextê wê de tê. Tu carî ji bîr nakî û tu carî jî dereng namînî. Yekî Lahûtî navîna Spurgeon ev gotinê hanê dibêje, Dema ku ez nikarim destê Xweda bibînim kar dike, ez dikarim bi ez ewle bim bi dilê Xwedayê hezkirin. Yanî heta ku ez nabînim destê Xweda kar dike di heyata min de, ez dikarim bihesim bi dilê Xweda ê ku hezkirina ji aliyê min de, ez karim bi dilê wî bihesim. Yanî dixwazê bêjê tiştê ku Xweda dike pir caran bi çavan nayên dîtin. Lê mirov pê dihesê, bi dilê xwe pê dihesê, bi hestên xwe pê dihesê. Fikrên aştiyê ne fikrên xerabiyê. Ti carî Xwedan fikrê xwe ji aliyê zarokên xwe de şaş nake. Fikrê Xweda ne şaş e, ti carî ne şaş e ji aliyê zarokên wî de. Tu bi xwe bifikira. Eger tu bav î, heger tu dayik î. Rojekê ji roja min dê û bavê ê ê mezbût, dê û bavê ê got bi rastî dê û bav in. Ew dê û bav meqûl e carekê ji caran fikrekî xerab bifikirin ji aliyê zarokê xwe de, em tişkî xerab bi zarokê xwe bikin. Ez ê lawê xwe bişînim ciyekî ji bo lawê min bê kuştin an jî ji bo layê min bê girtin an jî xerabiyê pê bikê an jî hinek tişkî wî bikin. Dê û bav ji aliyê zarokê xwe de wilo difikirin? Ti carî ne. Xweda jî ti carî fikrê wî ji aliyê zarokên wî de ti carî şaş nabe. Ti carî bi aliyê xerabiyê de naçe. Xweda dibêje fikrê min û riyê min ji aliyê we de fikrên aştiyê, fikrên xêrê ne fikrên xerabiyê ne. Bibîne wexta ku Yûsif, çîroka Yûsif, jiyana Yûsif çi pê re çêbû? Yûsif hat xiyanetkirin. Ket zindanê de, ji aliyê birayên xwe de, ji aliyê malbata xwe de hat jibîrakirin. Wî jibîrakirin. Yûsif nema heye. Çûn gotin bav, got lawê te mir. Lawê te kes kî wî xwe. Me lawê, lawê te tune ye. Kincê wî bi xwe re birin. Yanî Yûsif nema. Tiştê ji Yûsif ma ew kincê ha ye. Xiyaneta wî kirin. Ket zindanê de. Hat jibîrkirin. Lê di dawiyê de Yûsif ev gotinê hanê ji birayên xwe re got. Di pirtûka afirandinê de beşa 50 dibê, We niyet kir ku hûn xerabiyê min bikin. Lê Xwedê wekî ku îro dibe, bala xwe bidîne. We niyet kir ku hûn xerabiyê min bikin, lê Xwedê wek ku îro dibe, yanî yanî ew roja ku tê de bû, ew roja ku ew gotin ji birayên xwe re digot, tiştek din çêdibû. Ku lê Xwedê wek ku îro dibe, ew niyet vegerand ser qenciyê. Xwedê ew niyet guhert. Niyeta wê xerab we xerabî min xwest, lê niyeta Xwedê ji aliyê min de qencî bû. Xweda çi kir? Dibêje ji bo gelek kesan ji mirinê rizgar bike. Bi navgîniya kê? Bi navgîniya Yûsif ê ku xiyaneta wî kirin, wî kirin zindanê de, wî ji bîr re kirin, xwestin wî bikujin, bi navgîniya wî. Bi sebeba çi? Bi sebeba ino birayên wî niyeta wan ji aliyê wî de xerab xerab bû. Niyetek xerab bû. Lê Xweda, niyeta Xweda ji aliyê Yûsif de ne niyetek xerab bû. Fikrê Xweda ji aliyê wî de fikrê aştiyê bû, fikrê qenciyê bû. Ji ber vêya her tiştê ku bi Yûsif re çêbû Xweda guhert. Xweda çi dike? Xweda bala xwe bidê de Xweda bi vî rengî kar dike. Xweda şer diguherînê dike xêr, dike aştî, dike qenciya te. Xweda wî şerê hanê diguherînê ji bo qenciya te. Çima? Lano fikrê Xweda xêr e, fikrê Xweda aştî ye ji aliyê te de. Fikrê wî ti carî ne fikrê xerabiyê ye ji aliyê te de. Xerabî, şer, kuştin, helakirin ji aliyê kê de tê? Ji aliyê Îblîs de tê. Lê her tiştê rind, her tiştê qenc, aştî, her tiştê pîroz ji aliyê Xwedê de tê. Îblîs xerabiya te xwest, lê Xweda çi kir? Xweda te berneda, te ji bîr re nekir. Hîn ji dûr ve jî Xweda te dibînê. Xweda dizanê çi bi te re çêdibê û dizanê tu bi hewceyê çi ye. Ji ber vêya Xweda wê xerabiyê, Xweda wê xerabiya ku di heyata te de çêbû Xweda diguherînê. Dikê ji bo derfeteke xêrê, îla wesîle lil xeyr. Hêstirên ku ji çava dadikevin, Xweda dihêlê ku ew hêstirê hanê bibin tovên hêviyê, yanî bîzar er-reca. Xweda diguherînê. Ew hêstirê te ê ku dadikevin Xweda dibînê, Xweda dijmêrê, dizanê wê çi ji ber çi hêstirê te dadikevin. Ji ber vêya ew hêstirê hanê Xwedê dihêlê ku bibe tovên hêviyê. Dawî de dibêje dibê da ku ez dawiyekê û hêviyekê ez bidim we. Liyu'tîkum recaen liyu'tîkum axire we reca. Çi yanî dawî? Dawî yanî no di musteqbel de yanî pêşerojê de yê tiştek rind bi me re çêbibe? Na. Xweda dibêje da ku ez dawiyekê û hêviyekê bidim we. Xweda dibêje ino Dawiya tiştê bi te re çêdibe, temamkirina wê di destê min de ye. Temamkirina wê ez ê temam bikim. Û ez ê bihêlim ku temam bibe li gor daxwaziya min, li gor viyana min, li gor îrada min. Tiştê bi te re çêdibe ew ne dawiya çîrokê ye. Tiştê bi te re çêdibe dawiya wê na, dawiya wê çîrokê di nav destê Xwedê de ye. Madem te heyata xwe teslîmî wî kiriye, madem tu ê wî yî, ve dawiya çîroka ku Îblîs bi te re dest pê kiriye, dawiya wê di destê Xweda de ye. Gotinek heye timî tê gotin dibê dibê yanî ê got di dawî de dikenî lewre yanî şerta ew ê di dawî de bikenî ne ê destpêkê de bikenî. Fe wexta ku tu heyata te te xwe te kiriye nav destê Xwedê de tu ê wî Îblîs çi bike di heyata te de ew dest pê kir nexemî. Destpêk ne dawî ew destpêk e lê dawî Di nav destê Xweda de ye. Dawiya wê na, dawiya wê çîroka hanê yê li gor daxwaziya Xweda be. Xweda ti carî nahêlê çîrok bi dawî nebe. Xweda çîrokê bi dawî dike. Xweda çîrokê temam dike. Ew bi xwe temam dike. Dihêlê ku ew çîrok temam bibe lê li gor qesda xwe. Li gor fikrê ê ku li ba Xweda ne, li gor fikrê wî ê ku fikrê xêrê ne, ê ku fikrê aştiyê ne. Yanî. Ew şeva ki te ti tê de yî, ew şeva hanê çi qas dirêj bibe. Bawer bike yê şeveqa wê şevê werê, yê şeveq bi ser wê şevê de werê, ew şeveqa ku li gor daxwaziya Xwedê ye. Çi qas ew şev dirêj bibe. Ew tengasiya ku ti tê de yî, ew xerabiya ku Îblîs te kiriyê de, Ew xerabiya ku di ketiyê de bi sebeba qerareke xelat te kir, bi sebeba eleqeteke xelat, bi sebeba tiştekî însanekî xelat ket heyata te de. Ew xerabiya hanê, ew şeva ku di ketiyê de şeveq yê bi ser de werê, yê ro bi ser de derkevê û ew rowa ku yê bi ser de derkevê yê li gor daxwaziya Xwedê bê. Xweda wê ronahiyê bi ser te de bîne. Dawiya wêna bi destê wî ye, bi destê wî û li gor daxwaziya Xweda ye. Di pirtûka Romiyê de beşa heşta dibêje, Hemû tişt ber bi xêrê ve diçin. Ji bo kê? Ji bo wanê ku ji Xweda hez dikin. Madem tu ji Xweda hez dikî û tu ê wî yî, her tiştê ku çêdibe Xweda yê biguherînê bikê xêr ji bo te. Hûn tev li Sûriyê bûn. Kesek ji we li Sûriyê derbasî dêra dibû? Kesek ji we Sûriyê ti gotin ji Încîlê bîstibû? Kesek ji we wexta ku hûn li Sûriyê bûn, we ti carî zanîbû ku navê Xwedayê me Îsa Mesîha ê ku xwe ji bo me feda kiriye da ku jiyana herheyiyê bide me? Ti carî me nebîst. Û em çiqasî li Sûriyê me banê ez bawer dikim me lê nebîstiba. Şerek çêbû, ew şerê hanê ne daxwaziya Xwedê bû, lê çêbû ji ber ku Xweda huriyet daye însan. Tu dikarî her tiştî bikî, bes tu mesûl î ser tiştê tê bikî. Û em jî me qerarek ji xwe re stand em ji Sûriyê derketin, em hatin. Em hatin Libnanê û derketin Tirkiyê, em derketin û em ketin dêra de û me gotina Xwedê bîst û me Mesîh nas kir û em bûn zarokê Xwedê û îro em wê jiyana herheyê bi Xwedayê xwe re em derbas dikin. Hemû tişt ber bi xêrê ve diçin ji bo wanê ku ji Xweda hez dikin. Dibe ku îro tu fêm nekê tiştê ku bi te re çêdibê çima çêdibê, Dibe ku îro tu nikarî fêm bikî, lê bawer bike yê rojek werê tê spasiya Xweda bikî li ser wa tiştê ku te fêm nedikirin. Saet xweşiya Xweda ye ku min wî wextî fêm nedikir. Şer li Sûrî çêbû ya Xweda çima ev şer çêbû? Şer çêbû ji ber ku hinekan qerar da ku şer çêbibe. Me nikarî wan fêm bikin. Bes wexta ku me çiqasî em li wê bersîvê digeriyan, me nikarî wan bikin. Em derketin, em hatin, me Mesîh nas kir. Ya Xweda saet xweş. Wexta ku me li wê derê me li te me ji te pirs dikir, wan biryar da ku xerabiyê ku şer bikin, ku herbê bikin, me jî biryar da ku em derkevin û bi sebeba wê herba hene em derketin em hatin me te nas kir. Lê rojek werê tê spasiya Xweda bikî, saet xweşiya Xwedan ji ber wa ji bo wan carê hanê ê ku min ji te pirs kir çima û te ji min re nedigot. Di wextê wê de Xwedayê bidê te. Di wextê wê de Xwedayê bidê te. Her tişt. Lê bera baweriya te ev bê, çi qas xerabî li derdora te çêdibê, dilê Xwedan hezkirina ji aliyê te de. Fikrê wî, planên wî, tiştê ku ji bo te dixwazê fikrên xeyrê ne, fikrên aştiyê ne. Xweda xêrê ji bo te dixwaze. Xerabiya te ti carî Xweda naxwaze. Dibe ku îro tu di nav navbera xwe û nefsa xwe de tu di sebiyekê de yî. Te tu winda bûye. Te xwe te xwe winda kiriye. Tu li xwe digerê tu xwe nabînî. Dibe ku îro te di vê sebiyê de yî. Lê bawer bike Xweda te dibînê. Dibe ku îro te di wê sebiyê de yî, dibe ku îro derdora te hatiye pêçandin bi tirsê, bi gelek tiştê ê ku tu fêm nakê çima çêdibin. Lê bawer bike heta ji dûr de Xweda te dibînê. Xweda bi te dihisê. Xweda ne bes ji dûr ve te dibînê, Xweda bi te re ye. Ji te ve nêzîk e. Bêtir Xweda ji te ve nêzîk dibe wexta ku tu tengayiyê de bî. Di tengayiya te de tê bêtir Xweda nas bikî. Bawer bike. Bawer bike wexta ku tengayî hebe di heyata te de ku tu fêm bikî çi bi te re çêdibe di wê tengayiyê de tê tê spasiya Xweda bikî. Ê Xweda saet xweş ji bo tengayiya. Kesekî got, Mirovê bawermend heger tengasî di jiyana wî de tune bin, Gerek li xwe bifikirê, gerek li xwe bi xwe bifikirê. Dibe ku şaştî di heyata wî de heye. Şaştiyê di heyata wî de. Çima? Ji ber ku madem tengasî di heyata te de tune ne, yanî her tiştê te wilo bi nermi derbas dibe. Bi nermi derbas dibe yanî mana tu tu bi avê re dimeşî. Tu bi avê re dimeşî. Û mirovê bawermend timî li dijî rê ye. Li dijî dinyayê heyata xwe derbas dike. Û madam tu dijî dijî dinyayê heyata xwe derbas dikê, koteka bixwe, şorê nerin, yani tê muxalifa bixwe, her tişt. Hesab bike seyarak û eksê sêr derbas dibe, yê çi pê were? Mirovê bawermend jî eksê sêr li gor heyatê dimeşê. Helbet yê mişkile çêbibin, lê wexta ke tu bibînê mişkile di heyata te de tune ne. Xerabî yanî zehmetî tune ne. Li xwe bi xwe bifikirin. Ew tengasî, ew zehmetî ê ku di heyata te de çêdibin dihêlin ku bêtir tu Xweda nas bikî, tu bêtir Xweda îxtîbar dikî, tu bêtir bi Xweda dihisên û di heyata te de ye. Bipirse ji wan mirovê hanê ê ku di di tengasîne mezin re derbas bûn. Ji wan re bêje, piştî ku xelas bûn yanî piştî ku jê derketin, ji wan pirs ke. Kengî bêtir te Xwedê nas kir? Tê ji te re bêjî di wextê wê tengasî de, di wexta wan muşkila de min bêtir Xweda nas kir. Di wextê firehiyê de ma Xweda çi bi te re bike? Ma hê tu di firehiyê de yî. Lê wexta tengasiyê de. Zarokên me madem heyata wan bi xweşî derbas dibe, wa bihêle. Î dimeşê, bihêle. Lê wexta ku di tengasiyê de ban me dikin. Em bi wan ve diçin, em alîkariyê bi wan ve bi wan re dikin. Em wan ji wan tengasiyê hanê derdixînin. Dibe ku îro te di wê sebiyê de bê navbera xwe û nefsa xwe de, lê bawer bike Xweda, Xweda bi te re ye. Ji her wextî din bêtir Xweda bi te re ye. Ji her wextekî din bêtir Xweda dixwazê alîkar bê bi te re. Lê te rê jê re veke. Ji te re dibêjê weke ku ji wî şe'bê xwe re got, Ez fikrê xwe, riyên xwe ji aliyê te de ez nizanim bê çi ne. Fikrê min û riyê min ji aliyê te de yê xêrê ne, yê qenciyê ne. Fikrê min ji aliyê te de aştî ne. Xweda vê ji te re dibêje. Çiqas zehmetî hebe di heyata te de, bawer bike dilê Xwedan ji aliyê te de dilekî tije hezkirin e, tije hezkirin e. Dibe ku îro tu vî tiştî nizanîbê, lê a herî muhim ew e inu Xweda dizanê. Tu nizanî lê Xweda dizanê. Ev ya herî muhim e. Heyata xwe te teslîmî wî kiriye. Heyata te li gor daxwaziya wî bera bimeşî. Ew dizanê wê çawa derbas bikî. Ew dizanê yê çawa heyata te bigihînê meqseda xwe. Bihêle ber di nav destê wî de bê. Bihêle ê ku dizanê her tiştî bi rindî bike. Bihêle ku ew heyata te derbas bike. Teslîmî wî bike û ew dizanê yê çi di heyata te derbas bike. Em li pê bisekin xwişk û birayê min. Em spasiya Xwedayê xwe bikin, em dua bikin, esnahiyê bidin wî, navê wî pîroz bikin û di dawiyê de jî em ê bi hev re sifra Xwedan bişkînin. Çavê xwe bi min re damirîne. Tu dikarî çi gotin di dilê te de heye, tu dixwazî ji Xweda re bêjî, tu dikarî bêjî. Bihesî. Gotina di dilê xwe de ji Xweda re bêjî. Bi wê rengê ku tu dixwazî, bi wê luxeta tu dixwazî. Tu dixwazî lomê lê bikî, tu dixwazî spasiya wî bikî, tu çi dixwazî jê re bêjî, Xweda hez dike ji te bibîse. Lê bera ew gotin ji dil derkevin. Saet xweş ya Xwedan destpêkê ji bo nameya te, saet xweş ji bo hezkirina te, saet xweş ya Xwedan ji bo fikrên te, ji bo riyên te ê ku tu ji aliyê me de difikirê ya Xwedan. Fikrên xêrê, fikrên aştiyê, fikrên pîrozbahiyê, ne fikrên xerabiyê. Saet xweş ya Xwedan heta di Di kûrahiya tengasiyê me de tu bi me re yî. Te tu carî zeva me re nadî. Û hîn di wan tengasiya de bêtir tu ji me ve nêzîk dibî. Bêtir tu dixwazî em te bihesin. Tu me dikê hembêza xwe de di wan tengasiyê me de. Di wê tariya ku em tê de rojên xwe derbas dikin, tu dihêlê ku ew tariya hanê ronî bike hey Xudan. Dehn û daxwaziyên te ji aliyê me de yê xêrê ne. Fikrên te ji aliyên me de yê xêrê ne. Tu nahêlê şev li me dirêj bike hey Xudan, tu zû bi zû şefeqê bi ser me de tînî. Da ku şeva me ronî bike hey Xudan. Saet xweş bavê me hêja. Ji bo hezkirina te, ji bo fikrên te yê xêrê ji aliyê me de. Navê te pîroz û bilind dikin. Gelek spasê Xwedayê me ku zarokên me jî ê te ne, di nav destê te de ne. Bihêle ku ya Xwedan zarokên me jî fikrên te ji aliyê xwe de fêm bikin. Fêm bikin ya Xwedan ku tu çiqasî hez dikê ji wan. Çiqas xerabî li derdora we hebe, dawiya çîrokê di nav destê te de yê bi daxwaziya te dawî bibe. Saet xweş ey Xwedayê me, tu xwişk û birayê min teva pîroz dike yek bi yek. Tu dilê her yekî ji wan dizanê. Tu dizanê bê her yek ji wan, kî ji wan ya Xwedan di sebiyekê de ye îro, di navbera xwe û nefsa xwe de. Bêhne ku van gotinan ji bîra nekin, fikrên te ji aliyê we de fikrên xêrê yê aştiyê ne, ne yên xerabiyê. Bere navê te pîroz be hey Xwedayê min ji anha heya dawiya dinyayê. Amîn.